Birêz Ebdulwahid Emîn ku endamê desteya rêveber û berpirsê nivîsingeha Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li Duhokê mêvanê me ye. Birêz ev dema we baş be spas hûn mêvanê Rûdawê ne hûn bi xêr hatin. Her sax bî gelek memnûn. Baş e. Li gorî dawî amarên li ber destê we. Bi rastî Heta niha çend Kurdên Êzdî li nava kampan mane û li çend kampan? Belê, spasiya te dikim. Bi rastî cê daxê ye ku heta nûke ew ji sala 2014 ve heta nûke ev xelke maye li nav kempa de û wekî em dibînîn roj bi rojê wez'ê wa xirabtir lê têtin. Çimkî wekî hîn dizanin li destpêka her rîdanekê zor UN û rêkxirawê nîvdewletî têne ser xet û hawkariya bo xelkî pêşkêş dikin. Bes pa piştî demek diborîtin dibînî ev hewa harîkariye sist bîtin û hind hawkarî bûna hêne kirin. Heke em berê xwe bideynê ev kempêt li sinûrê parêzgeha Duhokê ku Kurdê me yê têzî tê de ne piştî demca hindek kempa nabeyna 13 heta 15 kempa me yê heyn. Ev xelkê tê de 18,760 xêzan in ku dibine nêzîkî 90,000 kesa di van kempa de dijîn. Baş e. Di îsal de gelek malbat vegeriyane Şingalê? Bi rastî em wek Dezgehê Xêrxwazî Barzanî digel hindê ne ku ev xêzan e bi zivirin ev li dîf rêkeftina li navbeyna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Iraqê de ku dibêjin Îtîfaqiya Şingal ku ev xelke bi zivirî teve bes digel hindê hindek xêzanê teyn ku dizivirin ev ev xêzane jî bi rastî ti azad in bo zivirîna xwe bo wêrê. Çendîn ev dî hene ku xelk zivriye ve wek rêkxirawa IOM hindek harîkarî destpêkê bo pêşkêş dikirin, hindek xaniyê to bo termîm dikirin bes vedî mayke zor zor meblexekê kêm bo pêşkêş dikin. Xelkê zivriye ve jî tebîî teqrîben nêzîkî 17,000 kesayê dizivrîne ve heta nûke û hindeka jî navê xwe tescîl kirin çi bo rêkxirawa IOM çi bo hikûmeta Iraqê. Hikûmeta Iraqê li destpêkê meblexekê para da piştîngî ev e fetreka dirêj e bes nav tescîl kirin û çi hawkarî bûne hatîne kirin. Em jî wekî Dezgehê Xêrxwazî Barzanî bi rastî hindî ev xelket nav kempa da bîtin. Em êk mirov jî bimînte di nav va kempa de em bi xizmeta wa re bîn. Hindî nav kempa da bin bes em hez keyn ku ev xelke bi serbilindî bi zivrîte nav warê xwe de careka dî bi zivrîte Şengalê avedan ket. Wekî em dizanîn ku ev devere ya hatiye çolkirin û xelkê wê derkeftî û yê derbeder bî. Yani ev cê daxê ye ku ev xelkê heta nûke ve hindî sale mefrûze hikûmeta Iraqê xwe lê bikete xwedan û careka dî bi serbilindî wa bi zivrîn teve teb'en piştî dirustkirina xedemata avakirina xaniyê wa medrese, sihe, rêk û ban û kareb ev hemî bo bête dabînkirin. Kak Ebdulwahid, ji bo di nava kampan de hûn weke Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ku aliyê serekî yê pêşkêşkirina piştevaniyê ye û her wiha xizmetguzariyê ji bo van derbederan, ji bo van koçberan. Rêxrawên navdewletî hene ku niha jî li nava kampê alîkariyê pêşkêş bike yan hûn bi tenê ne? Wekî min amaje pê da, rastî li destpêkê zor rêkxirawet yê nîvdewletî hebûn, rêkxirawet lokal hebûn. Bes roj bo rojê piştî fend kêm dibîtin, ev rêkxirawe xwe vedikişin. Yanî cihê daxê ye ev rûke em dibînîn zor zor jimareka geleka kêm li va rêkxirawa yê dimayîn, ew jî xedematê di zorê di besît pêşkêş dikin. Heke em bibînîn vê gavê Dezgehê Xêrxwazî Barzanî bi hemahengî digel Hikûmeta Herêma Kurdistanê û hemî Dewaîrêt me'nî yêt xedemî li parêzgeha Duhokê karekî gelekî mezin dikin. Eva şîna van rêkxirawa girtî heta hedekî. Di barê perwerdê de, di barê şûlê karûbarê belediyata de, şûlê saxlemiyê de, li şûlê kehrebê de xedematê xwe pêşkêş dikin bo vî xelkî bi hemahengî digel Dezgehê Xêrxwazî Barzanî. Baş e ma ew rêxrawên ku hejmara wan jî kêm bin, yên ku mane çi yê lokalî bin yan jî yê navdewletî bin, di çi waran de zêdetir xizmetê pêşkêş dikin li kampan? Bar bike bara pitirê mecalê tew'iyê de ne. Vekirina hindek dewrata bo genca û hindek dewratê te dibêjinê xiyata û şirînahî û va tişta. Tiştekê baş e, yani tiştekê gelekê baş e xizmeta we diket bes pa wekî em dizanîn ev xelke mihtaciyê to gelek gelek meztir in ji va tişta. Yani mefrûza vê gavê mesela ev xelke yê di nav kempa de. Heyvane erzaq bo bête dabînkirin, wextê meselen zistanê gaza sotnê bo bête dabînkirin, kareb bo ya berdewam bîtin, av ya berdewam bîtin, mecalê saxlemiyê û sihetê de derman in, doktor in, ev hemî bêne dabînkirin. Wekî min gotî rêkxiraw nînin ku êk ji va sektera bi stê xwe ve bigirîtin, yanî yan beşdar bît tê de, çimkî ji ber hindê ev bargiraniye jî careka dî xir ya zivriye ser milêt Dewaîrêt me yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya me jî wek Dezgehê Xêrxwazî Barzanî em ê berdewamîn pêşkêşkirina harîkariya de herwesa her rîdanek tiştek bi qewmî di nav kempekê de berdewamîn digel pêşkêşkirina hawkariya çi xîvet binevêt sotin yan jî mewadê erzaqî bîtin kelûpelê nav malê bîtin bi hemahengî digel mekteba hawkariya li ofîsa Duhokê û li parêzgeha Duhokê em va xizmeta bo pêşkêş dikin. Baş e, ev di aliyê jiyanî de, di aliyê derûnî de ti rêxistin hene ku piştevaniyê pêşkêşî wan bike? Belê, nisbetî senterêt heyîn, senterêt pêşkêşkirina van xedematê yê derûnî bin yan jî ev xedematê ku têne pêşkêşkirin bo ev xelkê tûşî van rîdana bî yan jî tearûzî tu zanî ev meşakilêt nefsî bî di wextê fermanê de yan piştîngî wextê keftîne destê ew rêkxirawa DAIŞ de û piştîngî zivrîne ve tebîî ev xelke mihtacî çendîn va hawkariya ye. Wek rêkxiraw yê heyne di vî mecalî de şûl dikin, her wesa em jî wek Dezgehê Xêrxwazî Barzanî em bêbehir nebîne, me jî senterê heyn daxilî kempa de her wesa derveyî kempa xelkeke mistefîde jê. Me hindek senterê çêkirîn ku em bêjinê malê digirinijîn, zarokê daxilî kempa em tînî nevêrê evê ku meşakilê derûnî hebin yan jî îaqa fikrî hebît û neşên berdewamî bi xwendina xwe den em li wêrê têne îlaçkirin. Heta heddekê ev hawkariyet otîzmê me senterek li Şengarê bi xwe yê vekirî yanî li dewrûberê tê li Sinûnê çimkî me ofîseka li wêrê heye xedematê xwe pêşkêş dikin li wêrê jî bê behir nebîne ev dewra te bo têne pêşkêşkirin û em di berdewamên vê harîkariyê de. Baş e madam ofîsa we li Sinûnê heye bila ez vê pirsê jî ji we bikim kak Ebdulwahid. Kêmasiya herî serekî yan jî pêwîstiya herî serekî niha li nahiya Sinûnê ji bo xelkê wê nahiyê çi ye? Pêwîst e çi bo wan bê dabînkirin bi awayekî bilez? Belê wekî tu dizanî çunkî hîç jêrxana aborî li wê deverê nemaye. Ev xelkê berî nûke jî xudan mal bûn, xudan kar bûn, felahî dikir, şûlê pazî dikir. Ev şûle yanî zor zor yê berteng bîn nemayne. Yanî ya êkê ya serekî ez bêjim xedemat in, ev xedemat bi hemî şikla ve bi nahiya ya perwerdeyî ve, sihî ve, karebê ve, avê ve, xedematê dî ve, her wesa vedîtina firset şûlî. Yanî ev e gelek gelek ya muhîm e ku ev xelke firseteka şûlî bo bête dabînkirin, wekî hingî dizanin menteqe ji nahiya emnî ve ne ya misteqir e, ji ber hindê ji nahiya îqtîsadî ve zor ya lawaz e, heke ev babetê serekî eve ye, yanî ku dabînkirina karî bo xelkê wê deverê. Baş e. Her derbarê amarên koçberan ji nava kampan bo îsal bi taybetî we ew amar heye ka çend kes penaberî dervî welat bûne? Belê, nisbetî ev ê ku daxilî kempa yan jî derveyî kempa jî rastî me xelk zorê hey. Xelk gelek derdikevîtin. Wekî me gotî ewda eksiya hey. Çine Şingarê û careka dî zivrine ve yan jî mihawile dikin ku biçine derveyî welatî. Ev e amarê dirist rastî li ber destê me ne ku kîş çûyne derveyî welatî. Bes dîf eva em dizanîn ku xelkekê hey mihawile diket ku berf derveyî welatî biçîtin, xewna hindê daye ku jiyaneke baştir û êmnayîtir bi xwe ve bibînîtin. Ev her du Amarê vegera vegera ya berûvajî yanî ewda eksî. Amarê wê li ber destê we hene bo îsal çend malbat çûne û dîsan vegeriyane nava kampê yan nava bajêr? Bawer bike nêzîkî em şên bêjin li destpêka prosa vegeriyanê nêzîkî 17,000 xêzana zivrîne ve yanî çûne Şingar. Piştî hingî ev xelke careka dît zivrî te ve yanî wekî hingî dizanin ehdaf li wêrê çê dibin yê emnî ku xelkek şiûrê bi emanetê naket dibînît metirsiya ser jiyana wa û ya zarokê wa ji ber wan grûpê çekdar ku ev ê wêrê ku bi ser çi aliyatê yê mîrî ve nînin yê hikûmî ve nînin. Ev xelke careka dî mecbûr bî zivrî te ve. Her wesa wekî me amaje pê da îşnahiya ya îqtîsadî jî ve. Neşên ku xêzanê dixwe li wêrê bişên şûlekî bikin, karekî bikin ku bişên xwarineke yan jî pêdawîstiyê di xêzanê bi xwe peyda kin, ev xelke careka dî zivrî te be. Yanî çeke em bêjin nisba ku çû yo zivrî ve, yanî çêdibît pitirî 60 heta 70 sedê careka dî zivirin neve, ev hewde eksî çêdibîtin. Gelekî spasiya te dikim birêz Ebdulwahid Emîn, endamê Desteya Kargêrî û berpirsê Nivîsîngeha Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li Duhokê ji Stûdiyê me yê Duhokê tu mêvanê me wî.